Reme zam e zam, re me zam, biye miha zemê ye. Hefta çûnê em çûne bajêr, me va mala kîloyê mirîşkê me 20 kaxeta da kirî, em ketine Remezanê em darine marketê ye, kîloyê mirîşkê 35 e 40 kaxetî de em dikirine. Nolê ku ceyran me bîrê, ku em wa fiyatana diwinin bi xaxa em diwêjin ku Subhanallah, Subhanallah, va çi to fiyat e, va çi to zem e. Di toplumê Müslümana de eke seriyê esnafa maalesef di mihê rojiyê Remezanê de nigê xwe da tîne ser xazê zemê, bêle zemê dikin, zemê zêde dikin. Yek esnaf dikê bêjin ku yaw Xoce Efendi tu wer diwêjiye de ma tu lîtrê mazotê nawiniye, ma tu fatûrê ceyranê nawiniye, ma tu asgarî ücretê nawiniye. Belê ez vana giya dûnime, ê hema vana gî di vê salê de zêde bûn. Pekî lê sala çûnî, lê sala berê min xwedî nedî jirg û got di wê mihê Remezanê ez zanim tim Musulman di mihê Remezanê de fiyatê zêde dikine. Îslam dînê wîjdan û merhemetê ye. Îslam diwêjê destî xwe deyne ser wîjdanê xwe. Berî gotibûyî Musulman berê biwe însan. Musulmanlığiyê te ji min re ne gerek e. Însanlığiyê te bi min lazim e. Destê xwe deyne ser wîjdanê xwe. Li gundekî Xoce Efendi hey, ê feqîrî cemaatê xwe yê bêlî ye, tim du şexs in, sê şexs in. Ji bo wê jî li goreyî cemaatê tim sûrê kin dixwînê. Rokê nasîbê xwe li bajarekî çê diwê, darê camiyê bajarekî, li hevalekî xwe yî Xoce diwê mîvan e. Ê hevalê wî Xoce li camiyê bajêr, camiyê mezin e, Darne nimî ya siya dinêrê cami dev û dev tiji bû. Cemaate qalabalix e. Ê vê ca hurmeta xocayê ji xoca re çi ye? Gerek xoce mîvanê xwe yî xoce derbase pêşiyêkê derbase mînberêkê. Divê xocam seydayê min kerem ke tu ji me re nimêke. Ê xoce efendi feqîrî heyecanlanmîş tu wê ye. Li gund du merine sê merine ma dikê heyecana xwe çi wê ye. Zatı ho biye cemaata xwe. Ama cemaatê bajêre qelebalix e. Di dilî xwe de diwêjê ku ez ê çi bixwînim? Ku ez ê ji Quranê dereke pir zêde rind zanimî bixwînim ku ez ê nexwînim se ez ê ditirsim li pêş vê cemaatê qelebalix rezîl biwim. Bi xwe xwe heyecanlanmîş diwê. Heyecaneke mezin dikevê dilî Xoce Efendi û bi xwe xwe re diwêjê ku yaw sûre key wê sûrê Hema hema royê pênc neqla, deh neqla li ser nimê wê sûrê mibarek ez dixwînim, ez wê sûrê de şaş nabim înşellah. Û derbase pêşiyê di wê kîjan sûrê dikê bixwînê wê sûrê win jî rind zanin, Bismillahirrahmanirrahim, Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabîl fîl. Li camiyê bajara genelde Xoce Efendi Sûrê wanî kin naxwînin, sûrê dirêj dixwînin. Cemaat, cemaateke bîlinçdî ye, cemaate qelebalix e. Di cemaatê de ji her kesimê însan hene. Ama cemaatê gunde bêlî ye, em gî tev cotkar in, sewiyê me yê bêlî ye. Semedê wê jî pir cara ez mesele sûrê kin ji we re dixwînim. Semedê ku ez berê we hinekî din quwetli biwê, li pişt min ku we guhê da xwendiniyê min, ku kêmayî di xwendiniyê we de hene se, tewr û tund ne, di nava we sûrê kin de bira kêmayî ji xwendinê we derikevê. Xoce Efendi derbase pêş cemaatê diwê, tekbîrê distînê Allahu Ekber û destê xwe girê didê, Elem tera keyfe ku dibêjê deng bi cemaatê dikevê, Subhanallah yanî Subhanallah te yaxlîş kir. Feqîrî careke din li xwe vedigerê. Bismillahirrahmanirrahim di dilê xwe de diwêjê. Elem tere keyfe careke din deng bi cemaatê dikevê Subhanallah. Hoca efendi careke din li xwe vedigerê. Allah Allah min di Kurda yaxlîş kir, min di Kurda xeleti kir. Elem tere keyfe Subhanallah got cardi diwên Subhanallah. Vize cemaatê diwê yaw diwê ji Xwedê bitirsim min got elem tere keyfe min tiştekî din nego got di vir de kê dera yaxlîşe. Cemaat diwê xocam diwê te sûreyê Fatîhe ji bîr kir Xwedê ji te razî te Fatîhe nexwand û qasî heyecanlanmîş bîye. Va mesela min ser çi got mihê Remezanê meheke mibarek e. Binêrin navî mihê Remezanê Remezan e Remezan erebî diwêjin Remedan ama li vê toplumê me navî mihê Remezanê biye çi ye? Biye reme zam e zam re me zam biye miha zemê ye. Esnafê misilmana destê xwe da naynine ser wîjdanê xwe. Di mihê Remezanê de pêle xazê zemê dikin. Got çiqas ez zemê xwe hene se dikine ser hevdu di mihê Remezanê de wa zemê xwe datînine pêş misilmana. Feqîrekî nolê me got ji gund radiwê darê bajêr dikê alvêrekê bikê dikevê markêtekê darê cem dikanciyekî got destî xwe davê çi yek jê re dibêjê got Sibhanellah feqîrî nolê got ceyran pê bîgrê. Va çito zemin, va çito zemin têne kirine. Em darine bajarekî ye, destê xwe davêne tiştekî em şaş diwine. Hefta çûnê em çûne bajêr, me va mala kîloyê mirîşkê, me 20 kaxeta da kirî, em ketine Remezanê em darine marketê ye, kîloyê mirîşkê sû û pênc çel kaxetî de em dikirine. Nolê ku ceyran me bîrê, ku em wa fiyatana diwinin bi xwe xwe em diwêjin ku Subhanallah, Subhanallah, va çito fiyat e, va çito zem e. Esnafê misilmana destê xwe nadine ser wîjdanê xwe. Ma giye wergin, gî ney wergin, ku zati giye werg biyana, hîro ê kevir ser me de gurregur bibariyana. Elbette di nav esnafa de esnafê dirûst hene, ez eniyê wa esnafana radimûsim. Ama di toplumê misilmana de eke seriyê esnafa maalesef di mihê rojiyê Remezanê de, Nigî xwe da tîne ser xazê zemê, pêle zemê dikin, zemê zêde dikin. Yek esnaf dikê bêjin ku yaw Xoce Efendi tu wer diwêjiye de ma tu lîtrê mazotê nawiniye, ma tu fatûrê ceyranê nawiniye, ma tu asgarî ücretê nawiniye. Belê ez vana giya diwinime. Ê hema vana gî di vê salê de zêde bûn. Pekî lê sala çûnî, lê sala berê, lê sala berî wê derdê kê bi we ket? Va mixadî nedî jirg û got di wê mihê Remezanê ez zanim tim misilman di mihê Remezanê de fiyatê zêde dikine. Îslam dînê wîjdan û merhemetê ye. Îslam diwêjê destî xwe deyne ser wîjdanê xwe. Berî gotibûyî misilman berê biwe însan. Misilmanlixiyê te ji min re ne gerek e. Însanlixiyê te bi min lazim e. Destê xwe deyne ser wîjdanê xwe. Va meha, meha feqîra ye, meha Remezanê de, meha Remezanê ye. Navî vê mehê Remezan e, ne Remezam e. Tu viqasî zemê dikî te xêr e, ma tu dijminê misilmana yî. Binêrin li welatê gawira, ew gawirê ku em pê qayl nawinî, ew gawirê ku em destî xwe nadinê kî em dibêjin destî vanayî heram e. Li ser sivirê wan em rûn nanin, em selamê lê nadin. Çavekî pîs em bi wa gawirana ve dinêrin, ew gawirana di vê qoniyê de, di vê alanê de ji me pir çêtir in. Wextê ku dikevê zemanî Noêlê, wextê ku dibêjin hîro anneler günü ye, hîro babalar günü ye, li goreyî wan tabî kufr e, hîro sevgililer günü ye, Kufr e. Li goreyî wan îşte hîro nizam çîk gunî ye, hîro riya çi ye? Tu berî xwe didê kî semede wa riyana heftekê deh riya pêş da paketê îndirimê açiqlamîş dikine. Îndirimê dikine, îndirimê. Di wa royê xwe yê batil da kafir îndirimê dikine. Ama di nava royê mibarek de misilman zemê dikine, zemê. Pekî em dikê vê deynine kê derê ye? Yanî dikê çito bûye va hala? De werin, hîdo ez we ji Hezretî Osman re bikime mîvan, bira va esnafê ku destê xwe da naynine ser wîjdanê xwe, ew esnafê ku bi misilmanê feqîrê dikenin, misilmana qaziqlamîş dikin, bira Hezretî Osman va binêrin, hinekî ji xwe fedî bikin înşellah. Remezan. Yanî ediya Remezanê tê ye, feqîreke yêtîm e, dikê herê ji xwe re qateke kinc bikirê, pêlavekê solekê ji xwe re bikirê ye. Feqîrî nikanê herê qate kinc ji xwe re bikirê ye. Va sola cotî xwe berî ku Remezan werê sed kaxetî sed xetî û ê hîro ji ediyê Remezanê re sê çar ro mane, di Remezanê de ediyê Remezanê de dikê kêfî me xweş bûye. Ama guzariyê me wê fiyatê ser etîketê diwinin, du gava sê gava şeş gava şinda dirivin. Va zema ji kê derê tê ye? Çira em misilman bûne dijminê misilmanay? Em bûne dijminê beriyê hevdî ye. Çima em hevdi dikenin? Hezretî Muhammed rokê li çarşiyê digerê, destê xwe di nav çiwalî gênim de dikê, dinêrê binî çiwêl hinekî şil e. Genim çiwal çiwal dirfoşine. Di wî genimî şil derdixê, te çira wa kir, sehabiyeke xeta kiriye. Ya Resûlê Xweda, ez pê nehisiyam, ez nizam çito werga bû. Resûlê Ekrem li wê derê hedîseke mezin diwêjê, Va esnafê ku destî xwe da naynine ser wîjdanê xwe, esnaf in. Zemê dikine, malê misilmana dişewitînine. Ku qotê xwe yê kar 10% hese, 5% 100% zemê dikine. Ew esnafana bira guhî xwe rind bidine ser. Di hundirê dikanê xwe de nemazlixê xwe jî rê dixine, pênc wextan nimêjî dikine. Ku muşterî dikevê dikanê ye, heyran du deqa li min sewir ke ez ê nimiyê xwe biqedînim, paşê ez derdî te derman kim. Ew esnafî pênc wextan nimê dike û paşê malê misilmana xiraw dike. Bira guhî xwe rind bide vê hedîsê. Pêxember aleyhîsselam dibêje. Men ğeşşena feleyse minna, Kî me bixapînê, kî bi me bikenêse, ew ney ji ummetê me, ew ney ji min e dibêje Pêxember aleyhîsselam. Li meydana mehşerê bi çi rûyî em dikê herin bêjin, Şefaatî ya Resûlallah, meqamen mehmûdê, em dikê şefaatê ji Pêxember aleyhîsselam bixwazine, rûyî me namînê. Hezretî Osman, dewra Hezretî Umer e. Hezretî Umer xelîfê misilmana ye. Li bajarê Medînê xela heye, xela, qitliqeke mezin heye. Ê Hezretî Osman esnafekî mezin e, ticarekî mezin e. Pêş de diye ku dikê Medînê qitliqe çêbûye ye. Rabiye 700 deve şandiye Şamê ye, semedê ku herin dexil wûnin, zêd wûnin, gênim wûnin, cê wûnin. 700 devey Hezretî Osman çiye Şamê ye û ticarê bajarê Medînê bihîstine, wa devana barê xwe bar kiriye, ji Şamê rê ketine, deh rûyê din, danzdeh rûyê din dikê xwe bigeyîne Medînê ye. Têne ba Hezretî Osman, hîn mal li ortê tune, teklîfa dikine, Ya Osman, hukmî me yekî li kirînê malî te nawê, em deh danzdeh ticarê mezin e li Medînê hatine ba te, Em tev dikê teklîfeke bi te dine, em dikê tev di nav hev de malî te ji te bikirine. Gote va malî xwe, gote bi çi kiriye ser li Şamê, teve mesrefî devey te gî têke ser, 10% hîn negehîştiye vê derê em karî te bi te din, 10% kar. Hezretî Osman diwêjê ku yekî ji we bîtir dayê heye. Bi çavî heva dinêrin, di bajarê Medînê de kesî ji me zengîntir û ticarê ji me mestir jî tune ne. Osman diwê yekî ji we zêdetir teklîfe min kirî heye, eceb ewa kî ye? Darne mala xwe, roke din dîsa tên, sedî bîsta teklîf dikin, 30% teklîf dikin, sedî pênceyî karê teklîfe Hezretî Osman dikin. Ama Hezretî Osman tim dibêje ku yekî ji we zêdetir teklîfe min kirî heye, qusûrê me nêrin ez nikam birfoşime we. Vêca bi çavî heva dinêrin, diwêjin ku demekî Osman semedê ku fiyatê mêl hîn zêde bike stoqçilixiyê dike, Osman semedê ku em teklîfeke hîn zêde bidinê ke haşey Osmên Osman derawa dike. Û têne ba xelîfê misilmana Hezretî Umer, ya xelîfê misilmana Umer, hal û mesela Osmên vay. Ê Umer peyakî şebaw e, heval hevêl nas dike, Umer hevalî xwe Osman rind nas dike, çunkî Osmên semede dînê Îslamê çiqasa fedakariyê mezin kirine, Umer ji fedakarî Osmên re bîye şe'deyê nas dike hevalî xwe. Hevalî xwe narfoşiye, nawê belê rast e gotinê we, kesekî ji vê fiyatê zêdetir bidey Osmên tune, haşa Osman derawa dikê, ez ê herim cezakî ji Osmên re bibirim. Vê gotinê nakê hevalî xwe nas dikê, gote hevalî xwe nas kir ehlaqê hevalî xwe zanibû, vêca ku vîjdan û merhemet di dilî te de hebûse, tîye hevalî xwe nerifoşiye û tê ba Hezretî Osman. Osman diwê, Vana ji min re wanî got hema min bi gotinên wan bawerî nekir, min îna nekir. Ez dixwazim ji devî te bibîsim, mesele çi ye ka ji min re bêje Osman. Osman diwêjê ku ya xelîfê misilmana Umer, Umer wefat bike, Osman dikê di şûna Umer kevê ye. Osman dikê bi wê xelîfê misilmanayê. Tu zanî li bajarê Medînê xelake mezin heye, Qitliq heye, di malê misilmana de genim û ard û zad tune. Ê 700 devey min li ser piştê tiji bar e, niha tê bajarê Medînê ye. Binêre tu şe'dey ku niha gehîşte bajarê Medînê, serî giya bigire, tev li feqîra bela ke, min tev tesedduq kir, bira tev ê feqîra wê bîzatî tu bi destî xwe bela ke. Ez awa hewekê dîsa jê re nakim. Min ticaretê xwe bi Xweda Ezze ve Celle re kiriye. Min ji wa esnafana re got ku yekî ji we zêdetir dayê min heye, wê çaxê haşa min derew nekir. Ya xelîfê misilmana, ma Xweda Ezze we Celle di ayetê Quranê de nabêje, Ew kesê di riyê Xwedê de yekê bidin, eynî nolê ku cotkarekî toximekî têkê erdê, toximekî gênim tu dikî erdê, ew toxima mezin diwê serê didê, şûnê yekê hefsidî didê te. Ew kesê di riyê Xwedê de jî bidin, mîsalê wan eynî nolê cotkarê ku toximê gênim dikê erdê ye. Ya xelîfê misilmana, min tîcareta xwe bi Rebbê alemê Ezze we Celle re kir, min gî hibayî dînê Îslamê kir, min gî hibayî feqîra kir, tu bi destê xwe bela bike. Hezretî Osman di zemanî xelê de wanî dikê. Ê pekî misilmanê me di mihê Remezanê de, di vê mihê mibarek de, binêrin min ji we re qale royê kufrê kirin. Min got dibêjin royê sevgîliya, royê bava, royê diya, nizam royê çi dibêjin, di war royê xwe yê batil de radiwin îndirimê dikin, semedê ku dîndarê wan ê li ser dînî wan faydekê bûnin, ku kaniwin kêfî xwe xweş bikin îndirimê dikin, ama di vê mihê mibarek de hinek esnafê me nolê min gotî esnafê dirûst e destê xwe da tîne ser wîjdanê xwe, ez eniyê wan û destê wan radimûsim, Xwedê bereketê di mala wan ke înşellah, Xwedê bereketê di dukana wan ke înşellah. Ama ew esnafê destê xwe nadine ser wîjdanê xwe, wîjdanê xwe kor dikin di vê mihê Remezanê de, Xwedê wana jî îslah bike înşellah. Di Remezanê de zemê dikin, zem, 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 nizam va zema dike heya kê derê herê ye. Yanî berî ku gawir bi top û tifagê xwe bi me re herbê bike, rawîye eşqeke malî dinê, toximê hezkirinê malî dinê kire nav me, Li ser hezkirinê malî dinê zati me destî xwe kiriye qirikê hevdîye, ne hewceyî sîlahê dijmin e, ne hewceyî tifenga û topayê. Zaten li ser vê ekonomiyê me destî xwe kiriye qirikê hevdîye. Yanî ku em bi dolar û euro nêne fetisandin jî, ku em bi zemê mazotê nêne fetisandin jî, em ê zemê esnafa werne fetisandine. Xweda Ezze we Celle nefsa me giya îslah bike înşellah. Heyv heyva Remezanê ye. Di vê mehê Remezanê de em her kes destê xwe deynine ser wîjdanê xwe. Meha xêr û bereketê ye. Em fitra didine, em zekatê didine. Nolê min gotî em dikê li feqîra bigerin. Yekî erebeke sed mîlyarî bin dawêse. Yekî xaniyê xwe hewê, ereba xwe hewê. Mazotê 23 mîlyon da rakê têkê zikê erebê tiji bikê, bigerêse. Zekat li wî şexsî narê. Yekî nolê min, ez li ser vê nefsê xwe bêjim, mehe mehe, panzdehî mehê, heft mîlyar û heftsed mîlyon yatmîşe hesabî min diwê, zekat li memûrê dewletê narê. Em destê xwe deynine ser wîjdanê xwe, çunku hesabî vê fitrê dikê ji me giya meydana mehşerê werê pirskirin. Fitir wacib e, zekat ferz e. Qasî ji me tê, zekatê xwe, fitrê xwe em bi destî xwe bigeyîne feqîra û înşellah wa fitr û zekatana em bi ci bikin. Zeman zemanê qitlixê ye, sixintiyê ekonomiyê mezin di nav memleketî me de hene. Wellehî dolabê pir feqîra boş bûye. Di malê her feqîrî de bûzdolabi heye ama hindirî bûzdolabiya ji va zemana hatiye boşkirine. Zem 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 Xwedê xwediyê zema îslah bike înşallah. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehrü Ramazan ellezî unzile fîhil Quran. Xweda Azze ve Celle dibêje ku di nava mehê Remezanê de min Qur'ana pîroz, Qur'ana Kerîm min nazîl kir. Bi vê gotinê seydakî xwe yî mezin Ez vê xutbê înşellah xelas bikim. Xwedê jê razî wê seydakî mey xweş hebû Xwedê silametiyê bidê kê. Wî jî digot ku ez mihê Remezanê eynî benzetmîşe nimê dikim nimê. Me digot çito tu benzetmîşe nimê dikî? Remezan û nimê çito benzemîşe hev diwin? Pêxember aleyhî selam Remezan sê ciya kiriye. Deh royê pêşiyê, deh royê ortê, deh royê dawiyê. Seydayê me digot ku ew herê deh royên Remezanê pêşiyê nolê ku meri nimê li ser niga bisekinê, destê xwe girê bidê, sûreyê Fatîhe bixwînê yanî qiyam e, qiyam, li ser niga sekinandin e. Ew herê deh royên Remezanê di ortê de, hîro em ketine 21 a, orte jî qediya. Ewa jî nolê ku merê di nimê de herê rukû'ê xwe xar bike. Benzetmîşe rukû'ê dikir û va herê deh royên Remezanê ye dawiyê ku em ketinê kî. Hîro 21ê Remezanê ye. Hîro jî ku xelas bibe ser neh royê me man. Va herê deh royên Remezanê ye dawiyê jî benzetmîşe secdê nimê dikir. Li nimê tu darî secdê, di îbadetê nimê de, di nav hereketê nimê de jî hereketa tewre meqbûl, şûna tewre mezin secdeyê. Ku te serî xwe danî ser secdê, di navbera te û Xwedê de perde radibê, tu û Xwedê li hember hev in. Îşte ew secda di nimê de ya tewre muhîm e, ava her deh royên rojiyê Remezanê dawiyê jî secda nimê ye. Xweda Ezze ve Celle Remezana me giya mibarek bike înşellah.